Deine ist viel zu dünn. Ah, nee. Guck mal. Warum lässt du meine nicht einfach? Das verstehe ich nicht. Warum, warum? Warum? Erklär mir mal. Ya me bi rastî ya min gelekî qalin çêbû ema gam nîne bi Xwedê ebeden her sê bi Xwedê ji hev du xweştir çêbû. So. Guck mal so. Adana kebab. Ya ev meqilka me çiqa qence maşele ji Xwedê re. Rastî jî ema qilka me geleka lê pirsî goma we şikû kiriya ema înanin me zû ve kiriya min carekê ji dikanekê kirî yanî bi rastî jî yeke qence ya orjînal e piçekî û aso çi dikî? Tamam. Yanî ebeden yağ maxê min naxinê de ebed bê yağ çê dibê. Tamam. Tamam. Xelas vêca. Di kanal dixwazim carekê hat rajê va niza tu çi dikê niha? Bêje saygim ez ê te maqilka xwe şanî hadim carekê. Ez dixwazim tu şpîtsê min nê min bikê ew ich kann so nicht lassen. Nêma nêma şpîtsin. Spîs. Şpîs. Rajê wa. Ka raja wa kurz ez ê wa saygin kim. Ez ê maqilkê li vir saygin kim. Ha na bi xwe têzê li wir şe. Anê. Yaw ka biya min bika subhanallah min hot bêjî. Du machst mein T-Shirt Erê ka raj. Raja wa carekî. Belkî ez ê tiştekî di heqê wê de bêjim. Xwedê ji min re fêm nakê bi Xwedê. May min ho karî man kann jeder beide Seite ev herd. Her du rexê wê jî min ho karî serê girdeynî. Yanî karin masî tê de çêdibin mesela. Ihr braucht keine Pfanne mit Deckel. Wir zeigen euch gleich wie Adana gemacht wird. Û û lastîka wê yek yedek pê re ye jî di qirtonayê de ye bi xwedî. Ka wan ser vî rexî çêkin, karin ser vî rexî her du rexê wê ser êgir û meqnetîz e mey mey zo meqnetîz bi vê dê ve ya. Das ist Magnet çi navê meqnetîzê çi bû? Magnet. Magneta zo. Das ist bi rastî jî her du rexê wê gelekî û em bê ya bê tiştek em ê niha bi ca ser çêkin. Zo. Tamam. Meqilkeke bi rastî gelekî qence yanî li ber destê min hora ebeden ji hemû tiştî re lazim dibê. Min ho karê pîrzola, masiya, ez ji we re bêjim gelek tişta me çêkirine ya me tê de ez bê qey masî jî me çêkirine di youtube qenala xwe de. Me ev tarîfa Adana jî me di youtube de me şanî we daye. Bi rastî xweş çêdibê. Tamam ka nevê cez goştê xwe nabînim û mey Umut Adana kebabê xwe danîne serî. Einfach mey ha halo deyn bê yax bê tiştek. Ebeden halo û û mey ebeden devê wê halo darîn. Tu tişt pê nayî. Mey tiştek ji wa nayê ebeden ne pêve dibê ne tiştek û û Umut niha bacan û îsota jî dixê bin de û em halo ha halo go rexir çêbû rexê dît qulbênê halo ebeden tê bê qey te li ser êgir çêkirina. Ev tarîfa me heye di youtube de bi rastî bê me çilo çêkiriya ema di vir de hûnê tenê hindikî bînin. Tamam. Deqekê divê ev der çekî qîme ne li vir bê daqene xwe şikirûnê. Tamam. Ser meqilka xwe dikarê bin pêxî da bisincirê. Okay. Ha ha vê bixe bûz dolabî lo. Ev ne lazim e ji min re. Daqene nav nême çekî vala bê. Ez ê van jî hilênim. Ya roj baş hûn bi xêr hatin. Yanî ez dibêjime vî rexî. Ich liebe es, wie oft sie. Tam Tam sagt, lass endlich die Kebab werden. Çi? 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 Bijî gelek tişteglî einfach Adana çêke bila xilas bin xwazî bibîne. Ê xebera wê ye a ku te tu bila xilas bin nû bigire da. Um xebera wa ye da xene bibînî xweşik. Also. Die Adana Kebabs, ihr braucht keine Pfanne mit Deckel nochmal. Êgir şanî wa te xwar. Çima? Xwar da qet pê bin pê ketiya. Ja. So lass sie einfach die Adana Kebabs fertig werden. Dauert ein bisschen, aber ich sag euch eine Sache, es schmeckt wie vom Holzkohlegrill. Erê bi navê Xwedê me a hîç rûn mûn tê de nîne. Kein Öl, nix. Azo me qilka xwe me bin pê xistiya hewa xaziya me ji ber ku agir e. Me deqekekê agir e hawnî dibînin me bin pê xist û hayên ha ji xwe re ebedin kan devê biçekî hal û darin jî û me savara min jî niha li êgir e goştê min jî. Tamam. Tamam. Ama piçikî dixwazim ber bisincilî da ez goştê xwe carekê meyzênim. Ya îro min xwest go go ez biçim goştê berxa jî. Normal goştê berxa zû bi zû çênakim bi rastî jî. Ama Îro min xwest ez piçekî çêkim ema zê newlo kelênim. Tê petata, gêzera, pîvaza weke mergê zê çêkim ema goştê sewêle weke min gotî. Deqekê. Ich mach noch Basmati Reis dazu und Salat. Pirsê wie geht's euch? Uns geht's gut, Azadî. Wie geht's dir, wie geht's euch? Geht's euch allen gut? Dankeschön Azadî, bester Mann. Ya hîç dilê min da petatana bûn hêlê hema nanê çi ji mecbûrî ya. Dankeschön Silvester. Ev bede. Mut gêzerê nînin. Gêzer? Ja. Nein. Kannst du mir eine bringen? Wir haben keine. Gêzer hebûn normal. He? Nein. Hela hela. Bacan ji min re ne lazim e. Heştera ji xwe re dixe zelatê de. Ev ê kevine nav goştê min de. Patat in, pîvaz in û normal gêzer jî min dixwest ez biximê de ema û min dibêjê ka ez meyzênim û dolabî. Ja, ich sag, wir haben keine, die glaubt mir nicht. Ich muss gucken. Te nexiste danê xwe de. Danê çi? Yanî Baş nabê wela min goqey xwe ne. Neyse em ê vê li zer çêkin. Keine Problem. Em ê hevalê min kî bînin? Erê temam de kam îşê xwe bikin. Kahlê. Bila ya min xilas bê ya xwe deyne dewsayê lo. Tamam. Navê çi ye pîvazê xwe daqena nelewsin zê va ebeden ji vir bilênim. Okay. Tamam. Pîvaz nav goştê sewêl de gelekî xweş in. Bi rastî ez dayîm halo çend da bibînim jî vê çilo hûr kim. Ez hûr hûr nakim halo hema hema sê çar qet. Ha halo. Ê jî kime di qet. Hema petatê me gogêzer heba zî di gêzera jî ximê. Ema ber ku gêzer nîne zê tenê patata ximê. Wa goştên pêşî kelî heta ku zanibim ava xwe çika ez ê nû vêca rûn dime berê û va berdime serê. Û nûka îde tenê ez dermanê germ lê dikim qerabîber û xwê. Tiştekî dî jî lê nakim û tabî piçikî divê bi meraqe bê avayê di ser de bê. Awnî va patatê hazir dibîn heme xirabûyîne. Kêrî ti tiştî ne heya avêtinê ev xwedî. Hemay navawa. Û tama wa jî hîç nexweş e. Lê em mecbûr in min patatê me xilas sê çar heyva em dikirin heta yê me derdikevin. Hemû çop in. Û min jî çûne em yê neqencanî ne. Ez hiş patatê Lidl nakim normal de. Patat dîsa axleb yê penî ez ji penî tênim. Bêhna goştê te hat ka meyzêna. Ber slava Tirkî. Ser çava. Dankeschön. Tiştin me divê tu derî darî ema divê neçê salonê naxwe çîkê lêxî. Anne, das brennt. Erê bi Xwedê te gelekî geş kiriye nay. Nein. Geşe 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 ebeden muss kleine Aber? Stufe sein. Hejareke şanî wa de vêca pêşî youtube pêşî vê raje vê şanî wa de. Anne, warum bist du so Erê eme kompliziert? Hab ab ab bitte schon mal Ya erklär, ya erklär mir nake das. Xwedêkî subhanallah. Ez wî pev nakim Xwedê. Ja, denk mal nach, warum. Warum? Hab ich auch weil Warum? Meine Güte, ja. May weke xwe kir subhanallah. Çi çi dibêje çi? Gülşen canım tu dibêje çi? Min fêhm nekir. Te got çi? Hûn dibînin ev beden Xwedê wê heyat Ha halo. Bê ya bê tiştek wek em gotî tenê piçikekî hilm dikevê mitfexê de lê hûn wê jî gina û zanibin. Naxene hûn tişto nebê wela negotibûn. Baran thank you very much we are good how are you hallo queen. Patatê xwe qenc şom û ez ê niha bêje ê min gotin. Ya. Bon, patatê xwe şiştin. Wa jî zê girbûr kim ha halo einfach. Ev çûçike zûr nakim. Ev jî diqet. Ev jî diqet. Ev jî diqet. Tamam. Patatê me jî halo. Ema patatên hindik in ez dixwazim yeke dî jî çêkim. Bila di nav goşt çê nabê goştê min şew pê re beno. Nabê. Nun, Prinzip diese das hier und das da hier. Einfach weil, weil, Moment ich wechsle meine Kurse, Töpfe. Tamam. Goştê me lixûma çêbû Xwedê. Tamam te ka ez vê deyn me wiyalî da go xilas da xene pişka xwe deynê. Du hast viel zu Tamam û ev jî geş kir. Kal goştê me zênin ev beden weke lixûma çêbû. Wow! Dibînin? Çiqa goştekî xweş e min hîç yağ nexistibûyê min tenê bi avê kela û min pîvazek tenê sikire sê qet û min avêtibû navî û pîvazek dikiribû sê qet min avêtibû navî heta ava xwe çikayê berxikayê ji ber ku 10-15 deqa tenê bes e. Ez şanî we jî kim ew dibînin. Dibînin çiqa xweş çêbû. Min tenê bi avê kela bi xwe dê mey ema rûnê wê ji wa derket. Çekî min pîvazek kiribû sê qet min avêtibû navê oxma goşt ku jê biçe goştê berxika oxim biçekî jê bû. Ez ê piçik ema zeytekî bime ber û ez ê patatê xwe wa avêjime navê. So. Jetzt bisschen û ez ê patatê xwe û dermanê germ qerabîber û xwê. Tenê tiştekî dî lê nakim mey. Ez ê va einfach xwe nav goştê xwe de. Tamam. Ez ê tenha patateke dî jî bikim. Xwêya xwe jî bênim. Û tenê piçek qerabîber û dermanê germ gelekî baş ama xwê. Adana kebap. Reingehe. Wir sind live bei TikTok und YouTube. Kommt alle rein. Tamam û karabîbercik. Ya carekê hevalekî Zekî heye Tirk e. Got pîreka xwe eydê hatibûne vê dê sibhanallah bi Xwedê min zanî negotibûn me ên bîrden anîden hatin. Hatin feqîra nehatibûne xwarinê yanî hatin got tenê me ça em ê bê eyda pîroz ça kewal vexwin. Çikî ji ber ku mala li vir bû bar kirî. Çûne bajarekî bû ji wir hatin zarokê li vê dêne. Îca min ev xwarin û birinc ew çêkiribû. Min got wa bi Xwedê hûn bê xwarin naçin em ê deynî min çi çêkiribê em ê tev bixwin. Ya pîrekê ku Meyrem got çi got zilamê wî gelek caran li mala we xwarin xwariya dibêje yanî çiqa Meyrem xwarinê xweş in. Îca gote pîreka xwe digot ha digot bak ne qedar güzel sulu yemek ya digot wa ê tu böyle yapacaksın. Çiqa ecîba lê digot qise nasıl yaptın yani digot te çilo çêkiriya. Min jê re got neyse min got min halo hay xwe ew çêkir Xwedê. Îca digot wala çok güzel olmuş. Erê Xwedê. Yani carna ez vî goştî halo çê dikim ta hûn zanibin. Bi rastî jî xweş çê dikim. Tamam. Ya. Ha? Wo ist mein Wasser? Aha dibînin. Min tenê dermanê germ xistiye de. Also ich hab nur Chili Knoblauch. Nema nema hema pê şeş deqe bî. Schaut euch unsere Adana Kebabs an. Tamam. Wow. Ha şanê we jî bin bana Umut. Adana Kebab, hier hab ich noch Spitzpaprika. Schaut mal wie saftig. Hinek hewne tînin yekem gotî bera qanan çê jî Tamam ama tabeno savayanê. Ah ne, das ist Lammfleisch, ne? Ama aynı sava. Bulgur. Anam. Ah ne, warum machst du nicht Kichererbsen in Bulgur? Çi çi? Kichererbsen. Ez tu kevçî nabînî. Ich sehe das und wie Savara der Xwedê. Mach bitte kleine Stufe. Was denn? Hani sava. Bê binê wê vekir tabeno. Nam çita. Wê wî kete qirkan da. Savara min noch braucht viel Wasser noch. Ev savar weke fîlê ye. Ev beden hingî avê vexwên hût bire naxê derî. Tamam. Min kêm jî kir ça ez xilas. Ha patateke divê min bavêj me nav goştê xwe post xilas. Bedanke mich sehr. So nur diese beide Patat und xilas. Ya zaten ev alerjiya dara bi min re çêbûye. Ma hûn çavê min nabîn hemû wermîne. Navê çiya? Ja, weil die Abzugshaube laut ist. Mach bitte aus. Mach aus. Ez jî serê min çû Xwedê. So, Ya Rabbi jetzt ist nicht mehr so laut. Dîsa geş kir çika xwe. Ja, schnacke damit. Çi ya? Go. Tamam em ê vêce qelpaxa xwe girin. Anne, ja, die. Ich mache jetzt Tomate rein. Tabi bigire. Tamam. Ha hier, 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 hier. Nein, Mach oder? das. Tamam, okay. Tamam, beroşa xwe ez jî bigirim. Ber vêce goştê me hema tenê patat em zanin patat kelîn bas e. Hêşî goştê xwe kelekê bidinê. Ji ber ku patat zû dikelin. Qey en fazla deh deqe bû. Goştê we nekelî dimênê. Pêşîn goştê xwe kela avê heta ava xwe çika û nom piçik rûn da ber û patatê xwe û pîvazê xwe avêtine navê. Gêzer jî di nav de ba hê xweştir bû. Tamam noch fünf Minuten noch girara min. Ja, okay. Muss noch fünf Minuten dauern Xwedê. Erê wela. Şivam xilas. Maşallah ji Xwedê re ya. Û niha niha min telefon da welêt min da diya xwe û xweha xwe digo maşila ji Xwedê re digo em ber baranê çûn. Digo artiq erd hehalo digo xweha min çûbûne kerengaya fotrafê kerenga ji min şiyandibû. Maşila ji Xwedê re bê çi kereng bûn yaw. Digo xwezî ez jî li wir bane. Erê me digo hingî baran e û digo hingî şilî ye. Yanî zêde hat. Go tê, min go ya dê go tê hûn dibê çima tê. Go nayê hûn dibê nayê. Ê go keça min go zêde jî werê me em Erê bi Xwedê vê ca qurbana Xwedê me ne sar li me tê ne germ li me tê. Yanî erê bi Xwedê ya. Ka ez dixwazim Umut ez dixwazim pîvazê xwe şanî youtube dim. Ez ê deqeqekê çim pîvazê xwe şanî we dim. Bisekinin. Ney Xwedê kî ka mey vên hay maşallah ji Xwedê re pîvazê har bûne. Hûn bînin ev jî bexdûnis e. Xwedê min bexdûnis jî çandiye. Ya sîrên belayê li waxizanê bi Xwedê qeşa ket. Em zana ji wê qeşayê bûne hewdane xwe halo man û mane cihê xwe de. Min tiştek fêhm nekir bi Xwedê. Ebeden ema pîvaz maşallah ji Xwedê re hema got tu dixê bina xê de şîn tê. Bînin? Çûkê û mûtin feqîr e. Vê dekê li ber vê hewayê ne. Ya sîrên belayê li wa xist zanê nizana hingîn behsa wa kir sibhanallah got piçekî piçekî ez behsa tiştê xwe dikim xira dibin ya navê çiya belageha wa niza qeşa ket cihê xwe de mane ne şî ne mezin dibin ne ne piçûk dibin xwedê wilo mane bêhna wê. Ez xwe zaten wek em gotî nerehet im divê ser me textor xwe hebat dinem hoya ji ber vê alerjiyê. Hast du heute Wasser getrunken? Ja, ich hab getrunken. Wie viel? Viel. Na hast du nicht. Viel, viel tu dixew de bûyî min taştê çêkir ji xwe. Min sê çar qedeh ça vexwar. Ja, ich Ma ew jî frage dich, neava. ich frage dich, wie viel Wasser du getrunken hast. Ma ew neava. Ja, me boşa ya. Ya. Dibêje merheba Elten. Okay. Merheba ser çava tu xêratî. Ya. Ya wek em gotî ev meqilka me maşallah ji Xwedê re asna kevçiyê wê jî hebû Umut ka qirtonayê kanî. Das ist seit zehn Jahre diese meqilkî bei mir. Tiştê min çiqa wilo Bi imaretin ya wilo cih di ziwaxira nakim xwedî ev deh sale me bi meqil kiriye. Heta min ji bîr kiribû min danîbû kêla rokekê hate bîra min za me masî çêkirên min got ha ne meqilkeke me heye. Min çû anî ji hingî ve Umut elim yê da tişta tê de çêdike bi xwedî. Ne wilo Umut? Ya. Ema mey rast e ya dibêjê hilê nekayê wê wextê wê ê yanî bê saqla zamanı gelir zamanı. Yanî bi rastî ji me tiştin hene ku em ho dihilênê rokek tê ji me re lazim dibin. Wallah bi navê Xwedê wilo yanî ho cih de tiştê xwe hemû li ber neke yanî. Waw goştê me bi kelê ber kope me min gotî patatê min kelîn temam. Saet tam pênc a, pênc û nîva li şîva me îşellah wê hazir bê. Dinya tu bi xêr hatî û roj baş ji te re jî canê. Ist deine çi çi? Bêzê diyar das ist Fleisch. Bêje eine Kind min fêhm nekir yanî dibêje ma Umut tenê heye no du birayê Umut hene. Umut du birayê wî ye meztir hene. Umut ist die jüngste. Der jüngste. Jüng der jüngste Bruder. Bruder. Ya piçûçikê bira ye. Carê piçûçikî bi qîmet bû Umudo. Was? Demekî bi rastî tu bi qîmet î. Yanî yê piçûk daîm şanslî bû bi qîmet bû. Hast du verstanden? Fêhm nekir heram bê. Yanî min got carê birayê got piçûçik bane yanî xwe ba bira bana yê piçûk digoyî piçûçik e digo yanî bela xwe jê vekin digoyî bi qîmet e piçekî. Temam de ka ev bes e. Girara min qey girara min wela hê şil e piçekî. Girara min hê şil e. Wela piçekî dî bi xwedê ne xuya wê ne tiştê min ne tehma min ne jî tema kesin bes e. Bê qey temam. Ya dibînim pela li vîdeoyê me jî gelek cara tu like dikê ser çava û ser sera. Gelek spas ji we tevdera rebî. Hesnê wî her du zêde me. Ya hesnê me piçekî wilo piçekî pîs bû nezanê çima. Ev hesnê goşt hingî hesas in. Goşiştin cih de ziwak in. Ebeden ku demlekek av lê ma çîk dibin zingar digirin. Laqene hûn zanibin ez hingî ve elimî me ku ez şom ha niha goyê Umut xilas ez ê şom cih de paç ziwak im. Naxim neke nakevne me mekînê de neşon benca. Enfaq bi desta dişom bi xwedê û dirêj in ya di mekînê de bêmehşerenen wilo xwişk çênabin. Û cih de wa ziwa kin û bixine cihê wa de naxwe zingar digire. Wî te çima mirandiye me qilka xwe? Du hast. Anne mein Reis. Ja ja da kommt jetzt meine Bulgur weg. So ich mach meine Bulgur jetzt weg. Wo ist meine Dings? Ha hier. Da peki havas hulan. Tamam yadê. Ez ê beroşa xwe denime vir. Û dîbay de ne lazim min a çima li vir in. Tiştê ne lazim lazim nakê xwe vir o. Erê tu bijî. Tamam. Ka careke dî şanî we dim. Ja, Paprika bisschen verbrannt. Nûna gam nîn erê te gelek te nequlbandin. Hûn dibînin? Mach mal ein bisschen mehr. Divê tehm kî heta nayî nayî. Man muss sein Essen Ja, probieren. man muss nicht. Man muss. Schaut euch das Fleisch an. Hê çênebûye de ka zû xilas Çilo ke. çênebûye. Erê de ka bixwe Wow. Xweş e. Gelekî gelekî Bi rastî jî ev goştî gelek yan hûn ê 100 sondî xwin hûn ê bê qey ev Adana kebab ser êgir çêbûne yanî wilo ev beden wekê orijînal in. Auf Deutsch schreiben. Halil bêje abla gerçekten yemeklerin çok güzel oluyor. Yolun açık olsun bêje. Teşekkür ederim. Gelek spas. Saeta te xweş rebî. Erê wela û yanî gora xwe ya xwe îddia nekiriye ez nabêjim xwana min jiyan zakî xweştir e ema li gora zanebûna xwe aqlê xwe û bi rengê xwe ez yanî li gora xwe çê dikim. Xilas her pîrekek xwarina wê ayrî ye û ne weke hev e û değişik e. Ya min jî halo ya. Ê xwest wê li ber ji xwe re çêkiriye nexwest jî yanî. Dibêje Halo Meryem dibêje ich bin Amina. Ser çava tu bi xêr hatî Emîna. Navê meine Mutter heißt auch Amina. Emîne yanî. Aslında Amina jî heye û Emîne jî heye. Yanî. Tamam ez girara xwe dihilênim. Jetzt ist unsere girar ist fertig. Tamam. Bila xwe berdê girara em piçekî ez ê şanî we dim. Ya ez girvê girara xwe em ez girara gir dayim çê dikim. Bacanek îsotek min hûr kirin, min şiîre qelandin. Min nîvqelandî kirin şiîrê xwe. Min piçik ava bacana da ber û min îsota xwe bacana xwe jî berda ser wê ava bacana. Dermanê germ û qerebîber min xistiyê û xwê û min nû savarê xwe tevlî kir. Zeig mal meinen Salat. Ich hab noch Salat gemacht. Xwedê baş e te çêkir destê te sax bî. Çima du roj em Dieser Salat passt perfekt zu Adana Kebab. Aber wo ist die ha tamam te xistiye okey. Çima pîvazê şîn jî hebûn tîxê? Nein. Warum? Anne, Tamam ber niha vê dê bêlo. Nein. Ez ê ya te çêkim. Ja, warte doch. Mach deine jetzt. Ich mach ganz wichtig Sumak. Also ich habe hier drin Eisbergsalat, Tomaten, Gurken, rote Zwiebel, Petersilie und rote Spitzpaprika. Ich würze den noch nicht komplett, weil sonst wird er zu wässrig. Anneme, guck dir meinen Salat an. Normal, du hast Fehler gemacht. Weißt du warum? Warum? Tamam, bimrine und jetzt. Du machst immer Fehler. Anni, wir sind Menschen, wir machen Fehler. Nein, frag mal warum. Fehler sind da, um gemacht zu werden. Welcher B warum? Warum? Normal te ji min dîtiye jî min dît min ew tarîfa xwe di YouTube de wilo çêkiribû. Normal go goştê wî nîvkevî bû yanî Adana kebabê wî kebabê wî yanî go nîv çêbû gerek nû bacanê xwe û îsotê xwe xistibane bin de. Şewitîn piçekî cih de wa bi goşt re deynê wê dê mey bêhna şewtê kete vir de. Çikî şewtên îsotê wî ew. Tamam. De ka vêca goştê xwe carekê tev dim. Maşallah ji Xwedê re. Wow. Ka zanî heyat çê bû Xwedê. Ya ew çi goştê ziwa ye hîç nayê xwarin. Goşt bi meraqe xweş e. Goma bi çikîlo bi meraqe çêkê nerma xweş e heyat e. Min şanî we jî dim carekî. Ber bi çikî dî bi kelê pa me ama tê şeş deqa dî û em ê goştê xwe jî mirênin. Ez goştê ziwa gelekî li malê çênakim wilo gelekî vabê goştê min hemû bi meraqe na bi çikî wilo Em hiş goştê wilo şewitandî nakin. Wê rojê min û Zekî me li vîdeo kêd meyda. Ya min got min got te Zekî jî min got her kes ne wek yanî her kes her kes ya Xwedî Teala em hemû dane dinyayê her însanek bi şiklekî ya. Yanî Mesela bê çilo însan hinek kin in, hinek dirêj in, hinek qelew in, hinek zeîf in, hinek xweşik in, hinek nexweşik in, hinek yanî aqlê hineka heye yê hineka kêm e yê hineka zêde ye yanî ji ber wilo tema devê însên jî wilo ye. Mesela ha tiştekî ji min re xweşik bê belkî ji we re nexweşik e. Tiştekî ji we re xweşik bê belkî ji min re nexweşik e. Vêca me video ke xwarinê di meyza goştê xwe masî çêdikirin. Mastê masiyê wa pirtî. Zanê ser wî agirî. Nav rûn da vêca îxtiyar bûn. Çi ewlo pirtandî anîn û danîne ber xwe û feqîra cezekî ji goma hewceyî golo pirtênin. Digo ne piçikekî yanî rastî ji belê pişta me li video kewayê dî jî meyza goşt jî çêdikin eynî wilo şewitî û pirtî. Vê cezek digo ma go piçikekî bi meraqê çêkin yixtiyar nê nanê xwe di wê avê de kin xwin. Min got ku Roma her kes weke me ye xwe dişte razî yî. Yanî tu her kesî erê ez û tu hij wilo dikin ma hineke dî belkî hij wilo nakin. Ya Rabbî ey Xwedê. Ya ji ber wilo her însan yanî tama devê wî jî ne weke yanî her însan ne weke hev e. Tamam. Ya birincê xwe jî şiştiye. Me savar çêkir me hedanayî nehat gozê birincê jî çêkim xwedî jê razî bê. Berûlo hindik jê re çêkir. Min got da hemû birincayî nemênê qedîne tê. Ha Xwedê me min di vir de jê re çêkir. Zaten ev basmatî birinc gelekî zêde dikê. Ha ên ha tu şibê meqil yanî ev zerik. Tamam kêşî xwê. Tamam. Em ê niha vêca. Dibêje wo kochst du xaltîkê. Em mal in, wir sind zu Hause. Warum? Wir sind zu Hause. Warum? Tamam. Ka çik ji mir bêne lo? Te çima vê nekir? Tişta Wî Xwedê jê razî bê ez ê çêkim. Ja, genau. Das war's. Ez ê çêkim. Destê xwe nedî. Ich mache das. Jetzt machen wir noch Basmati Reis bisschen. Basmati Reis. Kas dixwazim girara xwe şanî hadim carê. Probier doch mal. Ich mach das carekî. Ya ev girara min ehsen girar e Xwedê. Yê xwariya çwe gotiye ma te çilo çêkiriye. Ev girara min ebeden hindî xweş çêdibê. Ev tarîfa min heye di YouTube de ku hûn dixwazin yaskin yanî bêjin Meryem's Umut Kuşê Savara Sox bi rastî tê pêşiya we. Yanî bi rastî bêqisûr çêdibê. Mey min nehişt gelekî ji ziwa bibê piçekî şilehê û va tenê niha xwe berdê heta xwarinê me xilas bibin ê xwe berdê piçekî û bila hê bimênê piçikî. Savar û birinc divê me cih de wan nerokê. Divê piçikî xwe berdin mûkan bi wa berdê. Erê Xwedê. Ya min wê rojê tiştek ferq kir min çiqa min ho tişta çêdikê min ho bêhtir bi ser tişta ve dibê çêkirina a ve dibê. Min çi çêkiribûn fasolî min çêkir min nekirine ema beroşa şi'il de min kirine ya normal de. Navê çi ya qelpaxa beroşa min piçekî sorin ketibû de bi rastî min newêra bû tê de çêkim. Min jî rabû êvarî fasoliyê xwe limandin min beroşa normal de çêkir. Ama di beroşa normal de çi qat fasoliya bikelênê jî ne weke ya bero wilo nahelisin hişkbûn bi wa re dimênê. Ama înanê ji Xwedê bi ser tiştekî vebûm em zû na îşekî me hebû niza divabû min zû fasoliyê xwe danîne serê girê saet yek bû. Min çêkirin û min bin wa mira em çûn nizam çûne ku termîneke me hebû. Em hatin heta pênca wilo mirandî mabûn. Yanî te digo qey te tî 100 sondî xwe tê bê te beroşa dudukliyê de yanî dextêr de we çêkiriya. Demekî min nû fêhm kir ku min ho gelek tişta saetekê bihêlê ebeden yanî nehewcê hûn bixine beroşa dextêr de jî. Erê Xwedê. Wilo helisî bû di xwe de. Wexta min mirandî û em çûn. Erê Xwedê yanî demekî rast e çiqa mo xwarinê xwe bihêlê ku piçikî xwe berdin ebeden bêqisûr çêdibin. Artiq ez bi ser vebûm ez artiq wilo dikim. Wê rojê jî fasolî çêkirin me eynî wilo çêkirin. Min zû lêgir kirin û min saetekê kelandin û min saetekê jî du saeta jî wilo hişt. Ebeden. Heyra ka biceribênin bê ma ne weke min e. Nehk jî wilo an ka nehka jî eynî wilo çêkin. Yanî ew jî wilo ebeden. Wekî dî hişkbûn bi wa re dimênê çi qawin bikelênin jî nakelin. Tamam. Ber birincanê jî çêbê wî de min xilas Xwedê. Goştê xwe jî vê rabim mirênim besa. Eyn patatê me kelîn. Deqekî. Wek em gotî piçikekî ku patatê we kelîn besa goştê me jî de xilas. Dibêje du hast falş gelêzin. Min çi falş gelêzin kir? Min fêhm nekir ka bêje. Ka bêje. Deqekê dora xwe paqiş kin. Tamam. Te got te çi ye çi tarz yaz kiribû min fêhm nekir. Ka bêje. Çi çi? Ya çavê min hûn dibînin werimîna rûyê min hemû. Ev ji ber ku bi rastî ku ez piçekî diçime ji derve navê çiya nexweş e ji min re dayî me dipişikim û hêstir ji çavê min tên û çavê min dixwerihin. Û çikî bi rastî jî wilo me çiqa me bi nav sala de çê tiştê tişt li me ho derdikevin. Hîç carî tiştekî min wilo nebû bi Xwedê. Erê wela Xwedê kî bihefizênê Rebî. Çi çi min fêhm nekir ka em navê çiya kî sûza min fasûn dibêjê min fêhm nekir. Dibêje beroşa birincê bi xwarinê re te çêkirin te çêkirin dibêje hê de tam nikarim bixwînim. Çêkirin ji çiya Were bin dibêje ji me re binivîsêne min çi fêhm wallah nizad ka bi Elmanî aska bi Elmanî aska dibêje yanî birincê şanî me dem fêhm nekir ka bêje ayan na bêje ayan na. Ya ev tarîfê me hemû di YouTube qenala me de hene. Bi xwedê me birinc jî çêkiriye, me savar jî, me ev goşt jî. Ev qat tarîfê me hene di YouTube qenala min de. Yanî ku hûn bixwazin gelek însan hê me ser YouTubeê nas nakin wa ji wa were tenê em TikTokê û Instagramê de ne nayên. Esil qenala me ya rastî YouTube a. Em dûr de îşekî dikin tarîfê me, xwanê me, hemû tiştê me di YouTube de ye. Wê dê vîdeoyê me yê dirêj hene, 20 deqe ne, sih deqe ne, nîv saet in. Hemû li xwedêkî di wir de em axleb hîviya hîviyê ji we dikin ku hûn di wir de piçekî qenala me jî di wir de mezin bibê. Û ya ne wilo Umut. Deswegen geht alle auf unseren YouTube-Kanal Meryem und Umut. Dort verpasst ihr keine Rezepte. Es ist kostenlos, es kostet euch nichts zu liken, abonnieren und so weiter. Erê wele ka Deswegen birinca xwe şanî wa de. bitte unterstützt uns. Anne, warum hast du früher als Kind nicht Basmati-Reis gemacht für Ya. uns? Ji bêaqilî wele. Ya li welêt bi rastî me hîç ev birinc çênekir ez nikarim yanî ez zarok bûm jî tê bîra min birincê tenê yanî normal bû hingî piçekî feqîrî bû nînî bû yanî yê ku birinc kirî be halê min gelkî xweş bû. Axleb savar bi savar ji ber ku ji malê bû dexl çandin û dikirin birine êş aş jî li gund hebû aş dizanî çi Umut? Nee. Wie heißt aş çi ye bi almanî? Yanî die Maschine wie heißt Genim dikirine aş da ne me savar dikela lo ne'lel tirwê cê min tevlî hev kir. Ha me savar dikela ya hem savar me dikela bi qazanê mezin dehnûk me digote wî. Heta me xwê dikir rûn dikir me dixwar çi xweş bû. Û dibirine êş îda îda savar, seroka, eşkuza hûrik, savar hemû ji hevdû diveqetandin çêdikirin ji ber ku ji malê bû xelkê axleb savar ji xwe re çêdikirin. Yê ku halê ya xweş ba mêvanekî wa hatiba birinc çêdikirin berî. Ema niha dibînê kesek birinc naxwe yanî bence niha savar tu çê qawifê savar ji birinc bihatir a. Min çiqa dinya xeyirtiya. Carê birinc bi qîmet bû, savar bê qîmet bû. Niha savar bi qîmet bûwe, birinc bê qîmet bûwe. Çima? Îşte dinya wilo xeyirtiye û qulibtiye. Okay. Ya. Tiştê berê bê qîmet îro hemû bi qîmet in. Erê wela ema ez nabînim tam rehnik didê. Youtubçîno rehnik didê wez tam tişka. We nabînim ama dîsa jî ser çava û ser sera. Ama kêfa min gelekî nayê ji birinc re. Ez gel ez jî hiş savarê dikim rastî. Heftiya savar li mala me çê nebê nîna. Yanî hele vêya sohr em axleb çê dikin. Em ev heftî kem çê nekir bi wela. Tamam ez ê vêce goştê xwe mirênim basa bila neherşê. Yanî helisiye de basa yanî. Bila hema weke 10 deqa xwe berdê jî û em ê rabin vêce şîva xwe deynin. Ya ama berê bi rastî jî tê bîra min got mêhvanek li welêt hatibana birinc çê dikirin. Yan digot digot îro mêhvanê me hatine me ê birincê çêkin. Ama îro mêhvanê te werin jî newin jî dîsa belê tu savar û birincê çê dikî. Ama li cem min bi xwe savar bi qîmettir e niha û tu çê jî yanî bi rastî jî savar ji birinc bihatir e. Li vê dî ha li Almanya ama derê dî ez nizanim. Ama berê li welêt birinc ne bi vî şiklê niha çê. Aslında çima me ew şikil ew şikil winda bûya. Aslında gereka em ez ê rokekê wê birincê jî çêkim. Tê bîra min birinc dikelandin li safokê dikirin. Dovra rûn sohr dikirin, sir dikirin û goştê xwe dikelandin, goştê xwe ji nav meraqê derdixistin. Heta me wilo çêkirine gelek xwarinê xwe. Ama ha min birinc wilo nekelandiye, ama min wilo bi wî şiklî min çêkiriye, min goşt ser birincê daniya û wilo dibirine ber mêhvana. Erê bi Xwedê ya ew ew edet hilat nema kesek birincê wilo çêdike. Hemû rûnê xwe sor dikin enfaq birinca xwe tavêjine navê. Xwe jê xilas dikin. Aslında ew şikil jî xweş bû. Kelandin safokê dikirin û heta ava xwe diweraft, nû diberdane beroşa xwe û rûn sohr dikirin ser dikirin û nûka dixistine tepsika de. Ema îro min hîç wilo çê nakin niza çima. Gerek ew ededa me winda nebê bi rastî me ew jî wilo me çêkiribane. Bila ew ew tarîf winda nebê. Ez dibînim carna ew hevala min Elman wilo çêdike. Birinca xwe dikelênê ema wilo ew wilo bêrûn dixwin wilo enfaq wilo rijî dixwin. Dikelê kelekê dinê û dixine tepsikê û tiştna ji xwe li ber deynin wilo dixwin ebeden. Kam tepsikekê deyn got tepsik ne li ser beroşayî bê xweşik birincayî xwe naberdî. Em ê tepsikekê deynine serî tamam. Ya çiqa goştê min xweş çêbû xwezî hûn li vir bane weke min gotî û ev goştê me teman bane ez ê niha weke min gotî got ew jî xwe berdê weke weke 10-15 deqa qençtir e. Ez ji ber lo niha navekim devê wê hema sê çar deqa dî zê vekim şanî wedim. Erê wela. Ya Umut va roja video ne me ye xweş xistina YouTube qenala me da xwedêkî herine ser YouTube qenala me jî li wê dê jî desteka xwe bidine me. Em ne TikTokê em TikTokê de gelek xwarina tarîfa şanî we nadin. Instagramê de jî. Û bi rastî axleb em di wir de yanî karekî dikin. Em hêvî dikin ku hûn di wir de biçekî desteka xwe ji me qut nekin. Erê wela ber qenala me di wir de jî mezin bê bi rastî. Em hêvî dikin ku em di wir de biçikî mezin bibin. Em tenê ilm dine we TikTok û Instagramê de em ilm dine we em dibêjin ma me ev çêkiriye me halo kiriye me halo ha belê carikna libna em qetikekî jî dixine TikTok û Instagramê de jî ema axleb ya yanî ya gelek YouTube qenala me ya. Çima halo? Ha. Tamam deka çika te nebasa. Nanê xwe yî tişkê jî şilkî jî daniye wê dî. Erê bi xwe dî. Ya ev beroşa ha were. Ich serviere jetzt. Wo ist Wow. Aber warum ist hier nochmal? No no wela xweş çê bû destê te sax bê. Yanî bi rastî şanî wî welat şanî wayê va bajî de rastî xwanayî bê qisûr çê bû. Mu deqekekê. Machen jetzt so. Ka bistaxa. Nein, man ist überhaupt nicht trocken. Zeige ich dir gleich. Ya vêga çêdibin ebeden heta hûn çavê xwe min çû balkin bi rastî zû çêdibê ebeden. Hier, guck mal, wie saftig. Erê bi Xwedê no no xweş çêdibê wela. Yanî bêhna bêhna weke ku sankî goştê goşt e ne qîme ye wela. Ew bêhna Adana kebab jê tê. Hanî oxmeke Adana kebab heye ya. Ew ew aynî ew te'm e. Mey careke dî ku goştê te nîv çêbûyî çêbû nû va tiştê xwe bixa meqilka xwe de. Piçikî dişewite wê piçikekî şewitandin mey. Ja, ist nicht schlimm. Ich liebe gegrillte Paprika und so bei Adana. Das muss sein. Piçikî zêde şewitîn wala. Piçik ya ma ne gelek ah hingî te simaq lê kiriya. Ah. Çikî tişta zêde lê dikê. Nein. Destê te sax bê me dikê. Erê wela saet pê gelek spas. Ha die denkt wieder du hast gemacht. No no Umut hat gemacht wela piçikî wesfeyî bidin wî çêkiriye bi xwedê. Wela. Ya. No no destê te sax bê ebeden bêqusûr û vêga te çêkir maşallah. Deh deqe jê re lazim in deh deqe. Ev meqilka me maşallah yanî ebeden bê û zanî tiştekî ji we re bêjim peşikek av berdine binê wî deh deqa pênc deqa bimênin pacekî tê bê qey tê bê te te bilûfik şiştiye. Wilo paqij dibê ebeden hîç binê ve nazelqî. Erê bi Xwedê maşallah wilo ho zanê ya qence yanî. Ja, ama hê berî Umut vor acht Jahre habe ich mit 20 Euro gekauft. Vor acht Jahre. Acht Jahren? Ja, vor acht Jahre. Înanê ji Xwedê hê berî bi heşt sala min 20 euro a kirî. Berî bi heşt sala 20 euro gelek bûn. Yanî ji me qilkeke halo re ema qence yanî hêjayê bi Xwedê. Ebeden weke min gotî xweş çêdibin hîç nebê xav mavin ebeden we ser êgir jî çêkiribane wî halo çêbin nawnî tepskayî dibînin. Û ya en baş ev her du rexê me qilkê mihokarê deynê ser êgir. Man kann diese Seite auch, also man kann diese Seite auch û man kann diese Seite auch. Û çi bixine nava wê jî Go derî go we got çerq we girt meqnetîza tê girtin me go ev tê de ye nayê girtin mey halo go niha av jî tê de bê ev beden dernakevê her du qeraxê wê ji ber go lastîk li berî ya yê orjînal bê lastîk in heta hing yê bê yê yê ne orjînal jî hebûn li wir gotine me goyê go yê qenc bi lastîk in û yê bê ya qenc anî bi rastî hê hingî min got bere qenc bî ema min zanîbû halo bi rastî gelekî qenc e ya. Ser çava ser sera dibêje silav û rêz ji we re. Nêfan Grund dibêje ser çava û ser sera gelek spas. Ez jî dê carekê goştê xwe jî şanî we dim îda mê girin em ê bêjin basa. Da bila Umut tepsika xwe çêkî. Ama ez dixwazim fotrafekî tepsika xwe eba moment. Anne ka bisakne ji xwe ka bisakne bitte. Warte doch. Aso tê vê ji deynê nûka ê tamam tamam xilas ke nûka. Xilas ke. Dibêjê dibêjê halo gizax çi dibêjê çi? Ê ne birinca te te nehişt ku te nehişt hêç tam xwe nebir dabû jî te rû kir. Ha zalata te êwir ê tamam. Tamam. Ich habe meinen Salat noch nicht gesalzen. Salz. Granatapfelsirup. So, wir beenden jetzt den Livestream. Ha çima nazê goştê xwe jî şanî watim pêşî tevsika xwe niha Guckt deyne euch wir. meinen Teller an. Erê bi xwe dêya xweş çê bala destê te sax bê Rebî. Tamam. De ka carekî hûn dibînin çiqa wilo mey wilo zelal mey ava wê çi xweşik çê bû. Ez dixwazim tişanî va jî dê goştê min carekî. Wî de me hayde em ê bêjin çus. Tu dikarî wê bigirî jî TikTokê hayde bi xatirê we. Tamam. De ka me goştê me jî ewnî halo çê bû. Ev beden bi Xwedê zanî goştî çêkin bê qisûr çêdibî. Min neşt petatê min gelekî bihelsin jî û mey meraqa ev beden ava bacana tê de nîna min tenê dermanê germ berd nî de qera pûl bîber min xistiye ev derman ev pûl bîber xistiye de. Ka Kay hara vurulu meydana kamala. Raja telo. Tamam. Tamam gelek spas ji we tev de re heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin rehmel dê bavê we tev de saeta we xweş re bî û ev vîdeoya me zaten wê kevê youtube de yê goş bi serê rehet ji xwe re lê meyzênê bi Xwedê min ev tişta me bêje hemû me ji pê li we ve çêkirin û îşallah yanî we fêhm kiribê û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin re bî û heydê roj baş. Mhm.